Tîma Hevrêzkarên Bersivdana Sûriyê hişdarî da û got ku kêmkirina rêxistina Programa Xwarinê ya Cîhanî ji nerxê selikên xwarinê re yên pêşkêşî bakurê rojavayê Sûriyê têne kirin dê bibe sedema belavbûna astine nû ji birçîbûnê li navçeyê. Tîma Bersivdana Sûriyê di daxuyaniyekê de serbar kir ku Programa Xwarinê ya Cîhanî ji destpêka sala 2023an ve wê nerxê selikên xwarinê ji 60 dolarî bike 40 dolar. Her wiha wê nerxê pilêtên diravî jî kêm bike. Daxuyaniyê amaje kiriye ku tîma bersivdanê beriya niha hişdarî daye piştî derketina raporta Emîndarê Giştî yê Neteweyê Yekbûyî û tekez kir ku ev kêmkirin bi pêwîstiyên mirovî re li navçeyê negincaw e û dê berê hezarên sivîlan bide astine nû ji hejariyê û daye zanîn ku sînorê hejariyê yê danpêdankirî gihiştiye 4872 lêreyên Tirkî û sînorê hejariya tund 3653 lêreyên Tirkî. Ji aliyê xwe ve tîma bersivdanê, karta ewlekariya xwarinê û programa xwarinê ya cîhanî berpirs di ber vê kêmkirinê de dibîne û serbar kiriye ku wan nikariye hevsengiyê di navbera pêwîstiyên sereke û nerxê kel û pelên xwarinê de li bazarê xwecehî dirust bikin ku ji Nîsana borî ve bi awayekî berçav bilind bûne. Her wiha tîma navborî hişdarî ji berdewambûna proseyên kêmkirinê di alîkariyên mirovî de da tevaya aliyên mirovî û got ku navçe wê bibe navçeyeke birçîbûnê û nayê kontrolkirin. Di dawiyê de jî tîma bersivdanê daxwaz ji hemû aliyên navdewletî kiriye ku kar li ser zêdekirina alîkariyên ku ji bo sivîlan li navçeyê têne pêşkêşkirin bike. Nexasim di çarçoveya rewşa aborî ya zehmet de ku bi hezarên sivîlan nikarin pêwîstiyên xwe yên sereke ji xwarinê dabîn bikin.